Şevê din derdora di 2:30 û 3 şevê de agirekî li depoyê ket li herêma pîşesazî ya Batmanê ya Êlihê bi qasî 25 depo li vê derê de ne. Ev der herêmeke navendî ye hemû jî tije ne, tije bûne. Kelûpelên ji zexîreyê bigir heta cil û bergan gelek tişt tê de hebûne heta poşeta ku li herêmê de hate belavkirin lê bûye qirik yek ji xwediyê van depoya li vê derê li ba min e ez ê pê re biaxivim. Rewşekî gelek cidî heye û gelek gelek zirarê wî heye. Merheba silametî be derbasî be. Ser çavê eyvallah sağ Navê te bi xêr? Hikmet, Hikmet Yeşilmen. Keke Hikmet çend depoyê te tê de hebû? Di depoyê de çi hebû? Di vê derê de mesela ortalama 25 heb wilo iş yeri olarak hani diye me de jî ortalama sê heb çêdibin vir de. Ê me sê hebûn ê me genelde tev malzemê wilo tek kullanımlık bûn, poşet bûn, bardak bûn, plastîk bûn. Yani tiştê wilo bûn. Yani maliyeteke cidî ji tê de hebû ya rastî. Ez ê bêjim yani piçikî yakıt malzemesi aslında mazot ji bo jî namirê jî ya rastî. Ez ê bêjim ama zarara me madî olarak yani ji xeynî maneviyata me zarareke me zehf zêde zêde heye di vir de. Yani em vî barî jî nego em karin bi tenê jî em nikarin ji binê derbikevin ya rastî. Yani di vir de gerekê cidî cidî dewlet destekekê bide vê derê. Yani ne em tenê mağdurê me zehf zaten zehf zêde ne. Em jî yek ji wan mağduran e yani. Çi qas zirara te çêbûye? Yani ez Heye 2 milyon, 3 milyon dolar. Yani got inşaat olarak bifikirî zaten ew reqem digihê de. Di nava malê nav de bihesibîn zaten ew reqem derbas dike. Yani vêce belkî ev nekê diye me de en yê hindik in. Mesela ez ê bêjim serê me de yerel marketeke me heye belkî nekê 5-6 milyon dolar zêdetir heye. Yani ez ê bêjim yê kêleka nekê belkî 3-4 milyon dolar zêdetir heye. Ev her ama di inşaat olarak bifikirî ev inşaat tenê belkî nêzîka 15-20 milyon dolar zêdetir zerar vir de dîtiye. Yani ji bo em tev mağdur in zaten di vê kêlîkê de. Wê kî bigihîje hewara we? Wan hewara xwe digihînin kî? Yani hewara me di vir de tabii kî di vir de dewlet yetkilileri gerek me re vewirin. Yani ez ê bêjim başka wilo ti beklentiyê me ji ti devera tin ya rastî. Yani çünkü sonuçta em jî mesela di vir de em esnaf in. Em îstîhdamekê saxlem îş dikin. Gerekê di vê noqtê de heta vêk em li ba dewletê bûn di vê noqtê de bêje gerekê dewlet dest dake esnafê xwe. Dewlet vê zerarê ji piçikî telafî bike en azından heta ku esnafî werne ser hişê xwe. Yani beklentiya me ji wê nake yani ji dewlet ji dewletê vê kêlîk yani. Çend xebatkar hebû li vê derê? Di serî heta binê. Yani ez tahmîn dikim nêzîka 100 120 xebatkar di vir de hebû. Tu birîndarî tune? Na ti birîndarî tune zaten berê sibê saet siya vegir dest pê dike. Do 45 deqa ya. Do yê kêlîkê sadece bekçiyê me di vir de heye. Ji xeynî bekçî zaten ti kes tune. Bê tedbîrî heye an na? Bi kurtasî. Yani ez bê tedbîrî halo dibêjim yani mesela got îtfaiye piçikî di xwertir bena en azdan zayiyatek halo zehf mezin çênedibû. Zor zor spas dikim. Silametî be careke din. Rewş bi vî awî ye 25 depo ku hemû tije û dilê bajêr e, dilê Batmanê, dilê Êlihê ye bi temamî bûye qirik bi qasî 11 demjimêran dikarim bêjim ku xebatên vemirandina agir berdewam kiriye û bi zehmetî hatiye vemirandina ev agir. Zirareke gelek gelek mezin heye qas hema tenê yek du depoyan de bi qasî 3 milyon dolar zirar Behsa zirarê dike. Ji ber vê yekê jî eger em 25 depoyan hesab bikin zirar qat bi qat zêdetir dibe belkî 100 milyon dolarê jî bihorî be.